Muzanı ku çanda me ya vak bejin ya Kurdan gelek devlemendek ku henek çanda me heye nivîskiye henek jî bi devkiye li henek çanda ka me jî heye ew jî tê nixumandinê tê dirûnê yek ji wan jî ew e ku ew jî berikên yan jî em bêjin xalîçekên yên ê hereman e ku navê eşîretekî ye jî heta ev berik têkiliya wan bûye eşîretê baş gelekê heye berikên jîrkiyê Havalê me Mahmud İbrahimoğlu o keke hazım öcün bi hevdûra da ku ev kültüra me, ev çanda me, ev kevne şopiya me, ev adetê me yên berê, ev motivên me wenda nebin, berze nebin, kitêbekî hazır dikin, kitêb ber çapıye, ev jî berka wê ye, berka em bêjin qapaxê yên kitêbê ye. Li gel vê yekê jî nesekînin, kitêb nivîsandinê nesekînin, hemû xistin bin qeydê, belgefîlmek jî kişandin. Belgefîlma wan jî carayekê min ez ê biweşînim. Kam temaşe bikin. Bêka çi xebatekî kirine, pêşerojê da tiştê xweş li benda me ne.